Em niha li gel benda Tişrîn ya li ser çemê Ferat, li vê deverê şer û pevçûnên dijwar qewimîn di navbera Hêza Sûriya Demokrat û çekdarên DAIŞ'ê de û di encamê de temamî benda Tişrîn hate rêzgarkirin û şer û pevçûn derbasî rojavayê benda Tişrîn bûn û zêdetirîn li ser rewşa vî şerî em ê li gel şervanên YPG'ê biaxivin. Şerê herî dawî te dî hinekî di sedê Tişrîn de hinekî astengî naxwestin erebayên teqandînê de jî niha kemîra wê bide ser min çiqas erebe rêva me gî sekinandine. Zêdetirî 10 ereban e yanî yê teqandinê dişandin zêdetirî dehan jî teqandin. Erebê laxumkirî bûn diteqandin. Hinekî ew bû niha me temamî rizgar kirî ji dest wan heval hîzar şer û pevçûn li rojavayê çemê Tişrînê li rojava şer berdewam e. Heya niha yanî li wê derê temamî xweşik rizgarik me kiriye. Wela di destpêka hemlê me îro pênc roj in berdewam e. Hemla Sûriye Demokrat ji alê Çelebiyê de yanî di wir alê alê başûrî heya alê başûrî Kobanê temamî heyanî istirada a Reqayê. Temamî heya îcar jî me di istirada Reqayê me berî xwe da Sedê Tişrînê temamî hatî rizgarkirin zêdetirî 80 gundî het niha hatî rizgarkirine. Yanî heta niha biqasî pêşdeçûyînê ku heval li pêşdeçûyîn yanî him kuştiyê wan jî zehf hene yanî girtiyê wan jî hene. Yanî kuştiyê wan jî heta niha mirov mêze bike cenazeyê wan jî pir hene yanî heta niha hejmarekî tam sabît nîne ema Hejmar gihîştî hetanî 50. Dervê wê jî esirê wan jî zehf çêbûn yanî destê hevalan de ne. Yanî her wiha cebilxaneyê ku ketîn dest de jî hene. Wekî din jî yanî anha jî heval pêş de çin, anha jî çatişmeyê hevalan berdewam e yanî heval anha jî pêş de diçin. Yanî giştî jî ev e yanî astekî zêde de jî birîndar şehîdê me jî nînin. Yanî ev jî de nîşandan ku hêzekî çiqas xurt e niha. Taybetî jî ji ber ku yanî me Berê niha jî her digot yanî bi yek destbîna hêzên QSD û YPG, YPJ evana giştî bi hevdu re dibine yek. Yanî ev hêzekî xurt jî derdikeve ortê. Ev dihêle ku şehîd jî pir çênebin, birîndar jî pir çênebin û dijmin jî hîn bêhtir bitirse paş de vegere. Yanî giştî ez dikarim vê bêjim bonya. Her wiha hîn şer û pevçûn berdewam in di navbera hêzên Sûriya Demokrat û çekdarên DAIŞ'ê li rojavayî Çemê Ferat. Ji Benda Tişrîn ta dige Pirra Qereqozak, Baram Iskonartî, Benda Tişrîn, Başûrî Kobanê.